Bînerên ezîz bi xelekeke ne ji dosiya çîrokan li Navenda Çand û Hunera Baxido em bi we re ne. Îro jî zarokên xweşik û hêjiya lewend û bedew mîvanê me ne. Em ê di sêrê de çitanokekî ji wan pirs kin, piştî wê jî em ê derbasê çîroka xwe bine. Çi ji we pirs kin? Çiştanok. Em ê ji we pirs kin çitek heye binî xwe av e û serî xwe ar e. Çi ye? Çi ye? Ergîlê. Ergîlê rast e nêrgilê. Lê çitekî ney xweş e, xerab e yanî wek yanî cixarê ku merî vedixwe çitekî ney rind e. Zarok ku çiqas venexwin û ê mezin jî venexwin nexweşî me re re çêdike, nexweşî pençeşêr çêdike, gelek nexweşiya ji me re çêdike. Ne cixare û ne jî ergîlê her du jî nexweş in. Em ê derbas bin çîroka xwe bin. Çi hebû çi tinebû zemanekî du hikûmat cîranê hev din e. Çi ye? Du hikûmat cîranê hev din e. Hikûmatek pir e. Yanî hikûmat em bêjin 100 milyon e. Hikûmatê din jî belkî em bêjin 2 milyon in. Hindik in yanî ededê xwe hindik in. Lê her du jî dijminê hev din e. Çi hev din e? Dijminê hev din e. Hikûmatê mezin çiqas dike nake bi hikûmatê çûçik nikanê. Nikanê wê çaxê siltan bûn. Zati berî ji tim behsa siltanan dihate kirin. Siltanê wî bajarî cilê feqîra li xwe dike, bînê niha jî televîzyon tune ne, cihaz tune ne. Cilê feqîra li xwe dike kes wî nas nake. Tê bajarê ê hanî çûk, ê hanî ku vî re şer dike û pê nikanê tê wî bajarî digerê digerê darê cem berberekî. Cem berber rûdinê serî xwe çê dike, dibê siltanî we li kur serî xwe çê dike, berber dibê tê li cem min çê dike. Dibê ku vê xeterê hat domê çi dibê çi karî zanê bilîzê yanî şetrenc domê çi zanê dibê wela domê rind zanê bilîzê. Ê dibê ku hat jê re bêje yekî feqîrî li vê derkê ye dixwaze bi te re domê bilîzê. Berber dibêje siltanî me ku te bixesirîne wê serî te qot kê hat dibê zirar tune ez ê vê re bilîzime. Rokê siltan tê siltanê wî bajarî tê cem sêri çê dikê dibê siltan dibêje te feqîrekî li vî bajarî ye ew nizanê ku siltanê bajarî dînê ye dijminê xwe. Dibê dixwaze bi te re domê bilîzê dibê ku te ez bixesirînim ez wî bikujime dibê zirar tune bonê ke. Ku bonê dike ew siltanê honî dînê wî dixesirînê. Yani ê çûk hikûmata çûk dixesirînê. Ku dixesirînê darê fetrok dimînê dîsa ku tê. Ku tê vê xeterê ew siltanê honî hikûmata mezin bi ê çûk re xwe dixesirînê. Yani bi zanebûn xwe dixesirînê. Badî ku radibê berber dibê te xwe vê re xesiran. Dibê erê min xwe vê re xesiran. Dibê ku vê xeterê were ez wî bixesirînime. Bi damê vî re bilîzim wî bixesirînime. Bi bêrber re dibê tu çi dixwazî? La dibê wela ku te xesiran kurekî min hê belkî tu qaydê 100 eskerî kî. Ê 200 eskerî kî. Dibê temam. Cara sisiyan ku tê dîsa vî re damê dilîzê ew siltanê hanî hikûmata pir ê çûk dixesirînê. Dibê tu çi dixwazî? Siltanê çûk vî re dibê tu çi dixwazî? Peran dixwazî, zêran dixwazî, çi bi te didim? Dibê na ez peran zêran naxwazim. Lê dibê tu çi dixwazî? Dibê vî berberî hanî ku em tê li cem serî xwe çê dikin kurê wî tu bi qaydê 100 eskerî kî. Yani tu fermandarê 100 eskerî kî. Dibê na siltanê çûk dibê na ez wî ji tu bi qaydê 100 eskerî kim. Dibê ku ez bi qaydê 100 eskerî kim sibe de ez ê li hember hikûmata dînê bixesirime. Dibê berber e, dibê ku ez wî mesulê berbero kim. Yani yekî terzî bê ez bavî wî fermandarê mersele ê terzîxanê kim. Î berber bi î berber kim. Î hedad bî hedad kim. Hema tu peran dixwazî ez te dim. Ez kurî bêrber bi fermandarê 100 eskerî kim sibe de ez ê li hember hikûmata dîn bixesirime. Siltan jê fehm dike mana xwe î dînê darê hikûmata xwe vedigerê hikûmata xwe dibê min zorî î berber min kirî qaydê eskere min î têrzî kirî qaydê eskere min î fela fela çê dike min kirî qaydê eskere loma ez bi va hikûmata çûçik nikanim wana gijê derdixe tînê te î hanî qayd î hanî eskerî kurî wî dike qaydê eskerî her kes dike şûnê wana yani her kesekî dibê minasib kursiyê xwe minasibe dike şûnê ku hember kanibê li hember hikûmata biçûk şer bike tê vê we tê. Çîrok xweş bû. Çîroka min çû diyaran rehmel dê bavê guhdaran.